Ji stûdyoya me ya Hewlêrê Abdurrahman Apo, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ku xwe xelkê Efrînê ye mîvanê min e. Kak Abdurrahman bi xêr hatî. Niha dixwazim destpêkê vê bizanibim. Tu agahdarî bûyeran î, şer gihîştiye ku derê? Tu bi xêr û silamet bî kekê Dilbixwîn. Em silef de çi rê bikin? Ev şanoyê hana bî 5 sal in derbas dibin. Bî nêzîkî 5 sal in li ser Efrînê timê çêdibin. Şano ev ne tişkî din e. Ciya digewrin. Zanê ciya digewrin. Wexta jî zanê ê zêdetir berî berê zêtûna, berî mewsimê zêtûna ciya digewrin. Ve nav lê dikin şer çêbû, der çêbû ji ber ku metirsîkî mezin têxînin nav dilê nav milet. Li wana mewsimê wana berê wana li wana were hermandin. Nikaribin mewsimê xwe bi hesanî karibin biçinin û birevkin. Ev yek a dudu zanê di navberê dewleta de ye. Ev tişt navberê rejîma Sûrî û Tirka de zanê nêzikbûnik di navberê wana de çêdibe. Ev yek jê sedem ev e pêda kirin. A didin jî ku karibin berê zîtûna li vana were hermandin, nikarin herin nav berê zîtûna, nav zîtûnê xwe bi hesanî karibin, karibin biçinin, wênin guvişka û derbikin. A niha jî tiştê niha ne çêbûwe. Berî bi rib saetkê gotin Cebhet el-Nesra û Eniya Colanî derbasî Cindirêsê bûwe, mixabin. Ev xuya ye, ev edwar in. Eniya Colanî derbasî Cindirêsê bûwe. Derdorê Cindirêsê gişt kontrol kirî. Ew jî derbas bî û derê û ber piyê Şêrawe jî derbas bûwe. Nêzîkî nêzîkî li Tirindê kirî. Xuya ye ev Yani pêwîstiyek rejîma Sûrî û Tirka bi eniya li Colanî heye, eniya Nisra heye ew karibe berdêlê wana bikişîne heta merhela Qerebalx. Edî merhelê Qerebalx ê dirêj bike. Bes ez bawer im yani nêzik bûye rewşa Efrînê, nêzik bûye rewşa Efrînê û Kurdistana Sûriyê teva û rewşa Sûriyê teva gur qerarê biryarê du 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 pênc çar ew nêzik bûye. Lê belê ev vê tiştê dikin niha di meydanê de gî metirsîkî dixîne dilê milet û niha Efrîn gî qapamişe girtiye camia nemane herin camia tullab herin camia û der û vir de xwendin nemane. Çûn û hatina Efrînê tune ji ber vî şerî kek Ebdurehman yanî çûn û hatina çûn û hatina Efrînê tune ye yanî kes nikare derbasî Efrînê bibe ji Efrînê derkeve? Belê ji ji ber vî şerê ku di navbera çekdaran de çêdibe. Bibore kekê Dilbixwîn ji duho de û heta niha tedî rewş ne arama hîn hîro zêdetir agahî dan xelkê dan miletê me û em jî dibêjin ji miletê me yê Kurd re ya resen di erdê xwe de li malê xwe bimînin tevî tev der dermekevin derve heta çareserîk ji ji vê tiştî re dibe û ev ewrên reş di ser Efrînê re derbas dibin. Kontrolkirî ye giştik, qedexe ye, nabê kes têkeve Efrînê ya derkeve ya ji Efrînê here nav çan ya werê Efrînê. Baş e. Te got ku şerê van grûpên çekdar li ser zeytûnan e. Ji ber ku dema berhemanîna zeyt û zeytûnên Efrînê ye. Şerê wan li ser zeytûnan e. Kî, kîjan alî, kîjan grûp bêhtir dixwaze yanî desthilatê bi dest xwe ve bîne? Meselen bajarê Efrînê bi xwe dest kê de ye Efrîn bi xwe? Dest Cebha Şamiyê de zanê û grûp gî tê de hene. Hevgî tewziya edwar e kekê dil bi xwîn. Niha zanê Cebha Şamiyê zanê Hemzata êkê ji deverê wana derxînê Bi rastî jî derxistin yanî ger gi qurşînê tên avêtin û ger gi topbaranê tê kirin gi rastî bi cih bibe gereke mirovek nemîne. Lê mixabin ev şerik yanî sîner we bi pêlan e şanok e şanok ez dibêjim şanok e biner niha Emşat e hesabê Emşat ew çeteyê Emşat vê re hatin heta gundê Erendê û Miske Mistika, gundê Erendê û Mistika û heta hatin Kaxirê û gundê Hisê û Şîtka û derna gî kontrol kirin. Heta nîzikî Gazê. Zanê ew devera gî Emşat bir te gul min a. Ev êkê çi çêbê dû re ez nizanim. Îhtîmaleke mezin heye kek Ebdurehman. Belê. Îhtîmal heye ku Cebhet Nusra bikeve Efrînê? Ew senaryo. Cebhet Nusra piştgiriya Cebhe Şamiyê dike. Belê. Cebhe Şamiyê jî devereke yanî rûberekî fereh ji Efrînê xiste bin destê xwe. Belê, belê, belê. Ev senaryo gereke berî vê bi heşt neha heyva biba. Bes niha kirin di vê wextê de, di vê demê de. Ji ber ku ê karibin bi kevrikî pir çûka bikujin. Zanê. Lê mixabin ez dibêjim li ser miletê me ye, ev tişta li ser miletê me ye, li ser xakê me yê kurdî ye, kurdistanî ye. Ev zanê alîkî din, alîkî din yanê Hemzat di ewê de bûn, di Basûtê û dera de ew derxistin, gî derxistin heta gundê Feqîra û Gewrika û Satiya û Çolaqa ew birin, ew ji gundê Heştiya ne, ew gundin birin bes mayî gundê Keferdelê û Gazê û Maratê û gundî Mazin ew li alî alî vana mayî, alî Hemzata mayî. Ew gişt tik cebhet ew ew el cebha eşşamî ew new dera gî dagirker kirin û birin yanê tu zanî edwar in edwar ev çete giştik edwar in gî yek in. Çetê li Efrînê gî yek in. Hûn weke Encûmena Kurdî kek baş li gora ku min ji te fêm kir yanî jiyana xelkê Efrînê jî dikare di vî şerî de di xeterê de be. Hûn weke Encûmena Kurdî weke ENKSê ku di nava opozisyonê de cih digirin, ew grûpên ku şer dikin jî ser bi opozisyonê ve ne. Hûn dikarin çi bikin ji bo parastina jiyana xelkê? Em encûmen wek Kitla Kurdî di nav lê dibe di îtîlafê de em di wir de ne. Erê bes wek beşê siyasî em tê de ne. Zanê wekî tiştî din tiştê me têkilî ebeden bi vê re tune ye. Şerê dibê şerê nabê, hevdu dikujin, hevdu nakujin, hevdu talan dikin. Têkilê me ebeden vê re tune ye. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em em herîs in rijd li ser miletê xwe, miletê Kurd di Efrînê de û li ku derê bi li Kurdistana Sûriyê ji ji Dîrîkê de dikişê heta Efrînê em rijd li ser miletê xwe. Em yanî şermezar dikin wexta ku miletê me yek ya du ya sisê ji wana were birînkirin ya were kuştin em wê tiştê şermezar dikin. Niha em ji em em tiştê dixwazin ji hêzê navdewletî. Yanî wek encûman, wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em ji wê hêzna dixwazin bi rolê xwe de bi rolê xwe yî rabin. Bes e bi rolê xwe yî mirovî di hundir Efrînê de rabin. Yanî şer îro gî ketiye hundir Efrînê û şer jî çêkirî ya plankirî ye. Em zanin vê tiştî. Ê li orta herê miletê me yî Kurd e û miletê me yî resen e. Di vê demê de di wexta qerebaleqê û şer dibe niha hinek ji ereba Ê erebê di hawirde ê di mistewtinîn li Efrînê diziyê xwe dikin keko. Diziyê xwe dikin bi nav berê zîtûna ketine elm dan me agadarî dan me go zîtûn bi lêmişta tên dizîn û tên rêjkirin. Ev ev tişkî ne meqûl ev tişkî nabe yani. Spas Abdurrahman. Belê. Zor zor spas Abdurrahman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS ku di heman demê de xelkê Efrînê ji stûdya me ya Hewlêrê mîvanê min bûye. Gelek spas. Saxbê Xwedê te bêlê.